Gendel. Gendel ve kisi berine. Car direşt ben, u car kurtid ben. Et naf avera çen, otar nabin. Et naf befrera çen, sar nabin. Et naf agirira çen, u germ nabin. Hindiruna hi peter bit, au tari tird ben. Raş tird ben. Malı milleti naf desta, vindad bit. Kes neşet, vara vastini. Gendel siberin. Sibera hizbana. Hizbet Kurdiji. Ne peşt kevin u ne paşt kevin. Sal u çerxit burin. Ew her vekî xûne. Cih da rawistiyayine. Kavilin, dîwaret xulûlene. Tu jî dîpişk û jehremarin. Ne çepet wa çepin. Ne rastet wa rastin. Ne dîndaret wa îmanin. Hemî pêk ve bê wijdanin, hemî jî wekî êkin. Iş ser ve dijmin û rexnelek û didgirin. Û ji bin ve jî hemî hevalê dêkin. Sîberê dagîrkerane. Çete Türk û Arab û Acaman.